Roja we bi xêr temaşevanê me yê ezîz. Bernama hefta derbasbûyî da mijwara qala dengbêj Hecî Evdilbaqî kir. Di vî bernama hanê de jî dîsa ez dijwara qala dengbêj Hecî Evdilbaqî bikim. Dema ez xwendevanê zanîngehê bûm, Tel'e jî şefê zanîngehê bû. Ji gundê me ji Çerkeza zewicî bû. Zavê Kemalê Mihemedê Hecî Evdile bû. Ez her dem diçûme cem wî, carna jî diçûme mala wî. Navê maliya wî Ruqiye bû û çûye ber rehma Xwedê. Xwedê wê bi rehma xwe şa bike. Tel'e dostê min ê pir hêja ye. Ji gundê Ûsikê girêdayî bajarê Xinûsa Erzurmê ye. Gava bernama dengbêj Hecî Evdilbaqî temaşe kiribû ji min re têlefonê vekir û got, Dengbêj Hecî Evdilbaqî nasiya we ça bi hev re çêbûye? Hecî merivekî çawan e? Min ji kekê Tel'e re got Hecî xezîna me Kurda ye. Heta nika gotina kesî nekiriye lê bi tenê gotina min kiriye vî şerefê daye min. Xwedê şerefa wî daha zêde bike. Eva siûda min e ku min vî dengbêjê qedirbilind nas kir. Merivê Xwe qure neke, pesnê xwe nede, kêmasî di xwe de bibîne, hûn bizanibin barê wî têr û tijî ye. Hecî Evdilbaqî jî ji yek wan meriva ye. Kekê Telhe ji min re got, Dengbêj Hecî Evdilbaqî lawê xalê min e. Kekê Telhe suprîzekê rind da min. Ez selamê xwe ji Kekê Telhe, malbata wî û ji gundiyê xwe malbata Kemalê Mihemedê Evdile re dişînim. Ez zêde dirêj nekim, niha em Hecî temaşe bikin ka ê ji me re çi bêje. Bi xatirê we. Eselamu aleykum Salih Xoce êvara te zarokê te bi xêr be ez selam û rêzê xweş te û zarokê te re dişînim emanetê Xweda be ez teze ez û dengbêjî dûrî hevdû ne yala min ji bona xatirê te kilama Sincarê Talê cayekî got Ez ê vê cara hanêkarê kilama Salihê Mihemed ji te re bêjim, Ez nexweş im, emrê min çûyê, ez ê dengbêjiyê ninim. Dengbêjê çûne ser rehmetê hizûra Xweda, Xwedayê Teala mekanê wan cennet ke, rehmê li wan bike, qesrê cenetê para wan ke, ê sax in jî ez selam dikim, ji min piçûtir çavê wan radin sê yaşê min de jî ez selam dişînim ji wan re. Saetê temama xweş be, emanetê Xweda be. Ez Hecî Elbaqî xelkê Şerûlê Baxlê Kopê evayê li Enqerê me. Vê vîdeo haneka wek eşka Nebîya Miştera dişîne. Eva hediyayê te yê. Min ji bona xatirê te em dişînin. Ez dengbêja jî yekê mînanî Reso, Xalê Reso ez jê re dibêjim. Mekanê wî cenet be şahirekî mezin bû, şahirê kurda bû. Hetanî dinya ava bi dengê wî û maqûliya wî û şahiriya wî jê ranabe. Em jî rehmetê li gora wî dixwînin. Gelekî îro dengbêjê me yê îro jî li ser şifra wî, li ser gotinê wî, li ser tarzê wî, li ser meqamê wî di xezîna wî de pê eleqe dikin. Xwedê ji wan jî razî be, saeta wan jî xweş be, rehmet gora wî bijî înşallah û teala. Ez kekê xwe re bêjim, ez nizanim bi dî ez çi bêjim. Ji kekê xwe re me te got kilama bavê hediya ji min be, kilama Salihê Mihemed jî ava jî dîsa Ava jî dîsa hediyayê rehmetî Xalê Reso yê ez ê ji te re bibêjim mekanê wî cenet be. Gidîno bejna bayê ecayê ecira riştayê ketê ez bi bextê re ketime ey şêr bikir bejnê li balê edetê şûrê kişê mêgirê danê li qametê. Reqê mîrata fidayê çiqa li bejna kekê min tê. Ez ê rabim ji bo ne bavê ger kuraye bişêgê. Xwe bavê berbetê bi şarê çeto bavê şevo bi ser destê Cemîlê biraday. Destê xwe bikim desta devê xwe bikim saqa gî bê çûro bi bextê gora çeto axa ketim derbeka li bavê hediyayê nede bide xatirê Xwedê me hermetê. Bavê hediyayê mêrekê heyfe royê oxlimê giran dîsa kêrî wetê. De lo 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 hew lo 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 Delololo Salho ey min re berê xewnekî di çavê min li xewê dirê min ma xema dixemê nay way way Şive bû min dî bavê diyayê ji malê siwar bû ey li xwe kir şal û şapikê madanî dabû serê xwe telikê tirtikê Silêmanî Ez li bin û li bejna xwe tenika nazê dure qor fîşekê fidayê girê Ez ê herim kûraya bi şêriyê xwe bavê Mervetê bi şarê çedo bavê şevo serdestê Cemîlê birada destê xwe bikim desta devê xwe bikim saqa gîlê Dora çûro bi bextê gora çeto axa ketim derbeka li bavê hediyayê nede. Beyna bavê min ê binê xuyayî di nava hemû kesî de mînanî taka rihanê qamîşê şîn dike dide golê nay way way. Weyla vekî xulam nayê xelkê li xêrê wayê nevînin derveka li bavê hediyayê dan. Çar tilîkî tîrêjê xûnê şikî saqa gîvê xwe berda di ser banya xwe dirê day way way. De lo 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 hew lo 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 way. Dilê min bona bavê diyayê şêwir digidî goyê ro bû mînanî dilê min yê ez bi bextê we dame alaya timga Salihê Mihemed bavê diyayê ji êvar da xwe berdayê kûran ya bi şêrê dişixile dişewite li mehela Heçan malê Serkaniyê. Ez ê ji bona bavê diyarim kuraye bi şêrî xwe bavê bebedê bi şarê çeto bavê şevo bi ser destê Cemîlê bira destê xwe bixim desta devê xwe bikim saqa gîmê loro çûro bi bextê gora çeto axa ketime der bikare bavê diyayê nede bide xatirê Xwedê mizeriyê xirab neke rewşa koro girêdana duret qor fîşekê fidaniyê. De lo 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 hew lo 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 Gidîno qale şêwir serbayê edayê li kela merhanê gidîno girê bikerenge Sawida xwe ji vê raşqedê yan eşqine gele çetine zor e. Tevinga destê bavê Ediyayê bê şer û bê xirabiyê ser çogayê nade denge û Zel hola û rabi sêr bikin dijminan û neyara layê bava girtinim devê nezirava ji kira qeşê de hicûmê didin kozikay Maqulê mala bavê min û êvar ji xewê rabi tevdîr bibîne dîsa rû derenge. Ez ê rabî ji boyna bavê herim kûraya bi şêrî xwe bavê berfetê bi şarê çeto bavê şevo bi ser destê Cemîlê birada destê xwe bixim desta devê xwe bikim saqa gîvê lolo çûro bi bextê gora çeto axa ketim derbeka li bavê hediyayê nede di kûraya bi şêrî kela merhanê di nava hemû kesî de xirab neke rewşa koro. Ez li bin girêdana kofiya min malumê da zerengê lo lo. De lo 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 Salih Ewlad kûraye bişêrî kela merhanê di nava hemû kesî de di tim û daîma ji roniya hezî çavê xweyînga xwe çêtirî berxê min ronî laoy.